Bismillahirrahmanirrahim. Ev ya ne keça Kurda ye. Kurd ne wiha bê edeb û bê heya bûn. Fikrê wê mîjiyê wê ê kafira yê Ewropa ye. Dibê helal bî jê re te gotiye helal bî. Ya û tiştê ku Allah Teala haram kiriye, di Qur'ana pîroz de yasax kiriye. Haram kiriye tu jê re dibê helal bî. Ew rûtbûn, ew tazîbûn, ew zina, ew fuhûş. Allah Teala haram kiriye, yasax kiriye tu dibê helal bî. Zilam û pîrek destê xwe bidine hev haram e, tu dibê helal bî. Rebê alemê dibê nêzîkî zinayê nebin, Tiştekî fahş û çepel û rêke pîs e, tu dibê helal bî. Aydam çi ji bê re bijî. Allah Teala dibê heçî şair û dengbêj û stranbêjin hozan û hunermend û şerqîcî ne, însanê pîsê ji rê derketî li pey wa diçin. Ew e pîs in ji rê derketî ne, ê weke wayê ji rê derketî hej wa tûn li pey wa diçin. Ji vî sinetî re tu dibê helal bî. Ew sinetê ku Allah Teala haram kiriye tu dibê helal bî. Yanî me Kurda me hemû tişt me safî kir. Em bûne xwedî dewlet. Haydî ev e ji me kêm bû ku êdî keçê Kurda xwe rût û tazî bikin li Ewropayê û di televîzyonan de, di kilam û stranan û di şerqiya de û nav lepê kafira de Aha li xwe bêedeb û bêheya bikin. A ev e ji me kêm bû no no. Êdî we ev çê kir wê Kurdistan safî bê mafê Kurda wê ê bi dest xistin no no. Ewil Tirka û Ereba dev ji Îslamê berda. Ev sed sal e pey qanûnê Ewropayê ketin. Pîsîtiya Ewropayê, fehşatî û çepeliya we hemû anîne nav xwe. Kulturê wa yê pîs, çanda wa yê xirabê pîsê çepelî fehşî û anîne nav xwe, lê sinetê wa û teknolojiya wa neanîne nav xwe. Me Kurda jî me ji Tirk û Ereba me aqil negirt. Me jî me got ka em jî em ê weke wana çin qanûnê Ewropayê, layîqliqê û demokrasiyê, komunîzmê, sosyalîzmê hêne nav xwe. Rûtbûn û tazîbûna we, zina û fihûşa we, îçkî û qumara we, dansoz û mankênê we, bar û pavyon û dûskewtê we em ê ênin, qey em jî bine xwedî tiştek. Ev sed sal e Tirk û Ereb nebûne xwedî tiştek. Êdî em ê bine xwedî tiştek. Hera sinet ji wan bêne. Di sinet de pêş ve bikeve. Di teknolojiyê de pêş ve bikeve. Çima di fihûşê û di zinayê de di rûtbûn û tazîbûna bêedebî bêheyayê de ku keçê Kurda xwe rût û tazî bikin, çima di vir de hûn didine pêşiya wan? Ev ne azadî ye, ev ne pêşveçûn e. Ev koletiya ji şeytan re ye. Ev koletiya ji nefsê re ye. Ev heramî ye û guneh e, dûrbûna ji Îslamê ye. Kurd bi dînê xwe ve girêdayî bûn, bi Îslamê ve girêdayî bûn, ne hal û fehş û çepel û bêedeb û bêheya bûn. Ewropayê bi qestî ew kire yekemîn ji bo ku Kurdan li pîsîtiyê bielimêne, wa bikişêne pîsîtiyê. Mesele ev e. Sed sal berê wextê ku Tirk jî ketina Guzellik Yarışmasî mankênê xwe çêkirin şiyandin Ewropayê yekemîn Wan qezenç kir. Ewropayê bi qestî keça Tirka Kerîman Harîs û navê wî çi bû. Di mankêntiyê de di xweşikatiyê de ew yekemîn neqandin. Ne ku ya herî xweşik ew bû. Ji bo ku qîzê Mislimana teşwîqî bar mankêntî û pîsîtiyê bikin rabûn yekemînî danê de. Aydî niha dora me Kurda ye. Yekemîniyê dine me Kurda de qene keçê halo weke tê Kurda bixapênin. Bêxey em jî bûne tiştek. Û nebûne ti tişt. Bûne hemû tişt nebûne dayîk, nebûne Misliman. Mixabin.